Bajarokê Girê Spî yê Rojavayê Kurdistanê ji ber cihê xwe yî giring li ser sînorê Tirkiyê xwedî tevgereke bazirganî çalak bû. Piştî gefên Tirkiyê bi derbasbûna li deverên Rojavayê Kurdistanê û bi taybet bajar û navçeyên sînorî, jiyana xelkê û tevgera bazirganî bi giştî li Girê Spî sar û lawaz bûye. Ji mentiqa el-hidûdiye bi şekil am niha şixul gî sekinî ye. Ew eqarat, ew neqil, ew bidaa, mesele gî sekinî ye. Û em nikarin wîn ne. Divê hîro hat û hîro çû, hîro hat û hîro çû. Yanî em dikê çira bidaa wîn ne. Û me dî li Efrînê çi bû û li gundê de çi bû. Dikê li cem me jî wanî bibe em tirsine bidaa wîn in. Leşkerên artêşa Tirkiyê berdewam cotkar û gundiyên nêzî sînor armanc dikin. Hin ji Kurdên Girê Spî sedema zêdebûna gef û destwerdana Tirkiyê li herêmê bi neyêkrêziya tevgera siyasî ya Kurdî ve girê didin. Tirkî yewmiyen tehdîdê xwe ser me, miletê me kesek here nikane nêvzadê xwe, nikane herê ber xetê ji tehdîdê wî. Ku em mende kin ku ehzabê me çîşkekî hevdi bigirin û va însanê me ku du dîmene vî tiştî berdin. Em ê kê bikin wê wed'ê me jî hîn vî pir vî xweştir bibe. Bêtirî 50 gund û navçe girêdayî bajarokê Girê Spî ne. Piraniya xelkên wan deveran kelûpel û pêdiviyên xwe ji bazara Girê Spî dabîn dikin. Lê her ku dengê guleyên artêşa Tirkiyê bilind dibe ew berê xwe didin bajarokên dîtir, mîna Eyn Îsa û Silûgê. Teze Tirkî ser me wela ku çiyê dibin, milet ne were dakeve bajêr. Ber ku dor me Eyn Îsa hê, Elî Bajlî hê, Sukerî çiyê dibê, milet dakeve wera ne were dakeve bajarê ba me. Bajarê me 90% sekinê em şixul ku kar tune. Berî alozî û şerê Sûriyê dergehê di navbera bajarokê Girê Spî û Aqçeqel'eyê de li aliyê Bakurê Kurdistanê çavkaniya sereke bû ji bazirganî û hatina geştyaran re. Lê ew dergeh niha hatiye rawestandin. Di Gulana 2015 de bajarokê Girê Spî ji aliyê Hêzên Sûriya Demokrat hate kontrolkirin. Di heyama desthilata rêxistina DAIŞ'ê de tevgera bazirganî li dergehê di navbera Girê Spî û Tirkiyê de çalak bû. Lê piştî têkçûna DAIŞ'ê dergeh ji aliyê Tirkiyê ve hate girtin û pê re rewşa aborî û tevgera bazirganiyê li Girê Spî lawaz bû. Îvan Hesîb Rûdaw, Girê Spî.